لگل پارێزەر ئایدن ئۆزدەمیر ئەندامی باڕوویا دیاربەکرێ ji stûdiyameyî Diyarbekirê daxefin silav bۆ tekekeyê Aydın keke Aydın destpêkê de dixwazim bipirsim bi rastî ev doza Gulhemberê baroya Diyarbekirê hatî vekirin dozeke atmosfera siyasî ya Tirkiyeyê yan jî bi rastî jî dozekî dadweraneye dozekî hukûkî ye. Slav jwara keke. Keke 20 mehêda na bajarê Kurdistanê li aliyê Zaxoyê da me bihîst ki bomba avêtinin. Neh kes hatin qetilkirin. Daviyê vî olayê li Baroya Kurdistanê, li Baroya Amedê jî li ser Twitterê açıklamakê hat nivîsandin, mesaj kişiyand. Vana got da Baroya Amedê got ki gel Kürdistan'ı seri vesabe, gel Kürdistan seri vesabe. Çava yazde sal beri le Roboskiye, le Şırnak'ı katil kirina çebun, viyajı katili, viyajı katil kirine. Demak ev ki ten kuştun Kürt bin, demak halkı Kürdistan'ı be, kes denge xo bilin nake. Jiboy vi em viya kabul nakin, em şopawinin. Eğer ki bir katliamı çekiriye, em şopavanın, em viya eme takip bikin. Baroya Kürdistan'ı, Baroya Amed'e demak viya go çavsor kirin. Brastici herkesi liser Baroya Diyarbakır hat, gotun ve çima ava gotiye. Liser Diyarbakır pır hatın, liser sosyal medyayı, liser medyayı, partizaniya Baroya Amed'e kirin, gotun çima ava gotune. Birasti Baroya Amedê baroya herkesiye. Le bajarê Kurdistanê li wir heyal vir ki zirar ki bibîne, ki tiştek bibe Baroya Diyarbekirê. Keke Aydın dixwazim vêyekê Keke Aydın dixwazim vêyekê bêjim ku îro civîna parlamentoya Iraqê bû. Di civîna parlamentoya Iraqê de Wezîrê Derveyê Iraqê, Wezîrê Bergiriyê Iraqê her wiha serok erkanê yê Iraqê amade bûn hemû lêkolînên got hatine kirin dest nîşan dikin ku ev topbaran ji alî Tirkiye ve hatiye kirin topên hatine avêtin 155 milîmetrine ku di destê Tirkiye'de û ji arasteya Tirkiye ve hatine avêtin ev yek li parlamentoya Iraqê li ser hatiye rawestandin hatta Wezareta Derveya Iraqê ji netewêniye girtî ji Güvenlik Konseyî ya yani asayişa netewî ya cîhanî bangî civînê kir. Gero ev yek vê dozê naşkêne ku li hemberê Baroya Diyarbekirê doz hate vekirin. Rastı. Keke rastı birastî jî Baroya Diyarbekir jî wiya dibêje. Dibêje ki yani tiştek ana nîşankirin ev taqînê li aliyê ciyek li bin destê Tirkiyeyê li wir hatiye. Yani tiştek me bihîstiye, tiştek xeberek ji me re hatiye, ew ciyek li binê kontrola Tirkiyeyê ev taqînê bombe li wir hatiye. Ji bo wî Baroya Diyarbekir jî dengê xwe bilind dike. Yani ev ya dibêje, Baroya Diyarbekir dibêje kî ek hûn ninin, ek kî ise birêv ya nîşan bide, em şopa wî nin. Demakana tên li ser Baroya Diyarbekirê jî sebeba wî viyayê. Dibêjin ki çima Baroya Diyarbekir dengê xwe bilind dike. Yani birastî jî me jî bihîstî, tiştek dibêjin ki li bin ciyek li binê kontrolê Tirkiyeyê ev taqînî li wir hatiye, bombe li wir hatiye. Yani tiştek em jî dibêjin ki bira her tiş bi rastî bira zelal bikin. Bira bidin ek çi heye, çi tuneye, bira em jî zanibin, bira gelê Kurdistan jî zanibe. Bi rastî ana ev ki hatinin kuştin, li nav wan de zarok henin, li nav wan de gedê piçûk hene. Ew jî welatiyê me nin. Ha em hatiye kuştin, hem ha ew hatinin kuştin. Ferqa me wan tuneye. Ji bo wê em zanin em dixwazin ki her teş bi zelal be. Yani ki vana hatî wa kiriye, bira wer meydanê, suje ki heb jî
mecbur gerek cezavi çi be gerek viya bedelavi jî bide. Em viya dixwazin em li ser şopa wanin keke. کەکی ئایدن هەروەها دخوازم وەیەکی بزانە بمنوها گاوا د ڕەوشە مافی مرۆڤاندا گاوا د ڕەوشەکی حقوقیدا باڕۆیا دیاربەکری هەلوەستێکی وەردەگرە هەر دەم bi dozan re berbişaftê hemberê baroya Diyarbekirê bi xwe dostê nevekirin serokê baroya Diyarbekirê rehmetî Tahir Elçî bi xwe hate şehîdkirin bi yani egerên cuda kekê aydin yani çima li hemberê baroya Diyarbekirê gavên wisa tê navetin yani baroya Diyarbekirê dawiya dawî baroyekî hiqûqî ye û parastina hiqûqê dike çawa dadige li hemberê baroya Diyarbekirê vê helwestî werdigirê hûn çawa hîs dikin ger ji me re binêrin. Rast, birastî jî ana baroya Diyarbekir sembolkî ye. Yani li vir olayekî çêbe, li vir heya bajarê Kurdistanê, li kê derê Kurd zulüm bibîne, li ser Kurda werin, baroya Diyarbekir viya qebûl nake, li ser wan derê. Ji bo wî jî çi hebe li ser baroya Diyarbekir tedî li vir jî çavsor dikin. Yani gelek cara li ser me tên. Ama biskêdinê te jî got keke, te got Tahir Elçî, birêz Tahir Elçî ji bo wî hatin qetil kirin. Yani gelek jara çi hebe baroya Diyarbekir destê xwe davêje. Alîkarî dike, çi sorun hebe li nav Kurdaba, çi sorunkî hebe li bajarê Kurdistanê, baroya Diyarbekir müdahale dike. Tedî naxwaze bira sorun ava bibîne. Ji bo wî çi hebe li ser baroya Diyarbekir pir tên keke. Ama mesela ji bo dona pêr me bihîst lê pirsink jî vekirine yani ana dadgehê Diyarbekir ana dest pê kiriye dibêje em ê lê pirsin bikin. Bi rastî em natirsin. Yani baroya Diyarbekir sembolkî ye. Berê jî sembol bû, îro jî sembol bû. Çi bibêjî, çi nebêjî keke em natirsin. Çi destê me were îro jî sibê jî em ê dest pê bikin. Çünkü ev jî welatiyê me ne, ev kê ana hatin qetil kirin, kuştin. Ev jî welatiyê me birê me ne. Em naxwazin vîya em ê dest pê bikin keke. Spasiyat etkim kekê Aydin Özdemir endamê baroya Diyarbekirê ji Diyarbekirê gelm.